Li kolanên Semsûrê li gelek aliyan hê jî kavil wekî xwe mane. Lê li hin aliyên din ên bajêr li ser kavilan lêgerîn berdewam dike. Li aliyekî din ê bajêr jî gelek kes hene ku negihiştine cenazeyên xwe û birîndarê xwe, ew jî li wendayên xwe digerin. Li bajarê Semsûrê li ser kavilên erdhejê pêvajoya rizgarkirinê qediya. Lê îcar lêgerîneke din dest pê kir. Lêgerîna li wendayan. Hesen Kiraç jî li ser kavilan li termê birayê xwe Mistefa digere. Ji binê van kavilan termên jinbira û biraziyeke wê derketiye. Lê birayê wî Mistefa wenda ye. Ew nizane ka sax e yan mirî ye. Ê kelê digerin birê min e. Ez çûm sem enqazê enqazek dê me rakirî em vana gir rakirin alt ûst kirin tune ye. Yanê ke mendêne ke mirov ew ra belkî bîna bîn ware bîn dayîştene. Ez nizama. Em çûn emniyetê me savcilixê dunî baqanê me hat. Baqan got me got işte wenda ye em ê vana şito bûnî en azından ke miriye sa jî em cenazeyê xwe bûnî bira tirbê xwe bihelewe. Gelek kesên ku bi saxî û silametî ji mirinê filitîn nikarin şîna xwe jî bikin. Ji ber ku hejmarek kes niha wenda ne. Ne termê wan û ne jî ew bi xwe. Ev ji bo Semsûriyan niha bûye derdê ser derdan. Ê ku meriyê xwe winda bûne nabînin hene. Pir in, pir in, pir in. Hevalaka gorima me he Leyla ye a hev hînê dib hinde. E ê wenda ye çend bîna de ku çito bîye kes nawînîye. A hîn göçike lê digerine. E nadî ben erdê işte ben bîne de mana hîn digerine hîn. Wan de bûn jî hene ê bi avre de bin de mana hîn yan nedînine. Kesên wenda ne tenê li Semsûrê, li bajarên Mereş û Hetayê jî hene. Lê heta niha tu saziyeke fermî hejmara wendayan eşkere nekiriye. Maşallah de kak, Rûdaw, Semsûr.